Cudî dema te xweş be. Agahiyên zêdetir em dixwazin di derbarê vê konferansê de ji te bigirin kî tê de hazir e, wê çi mijar tê de bêne nîqaşkirin her wiha em dixwazin wê yekê tu ji mêvanan xwe jî bipirsi ger gimêvan li cem te hebe giringiya vê konferansê di demeke wiha hesas de em dibêjin kuştin, revandin heta niha li Sûriyê çêdibin nebûna Hebûna jin di nava saziyên dewletê de heta niha ev yeke tune. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Kerem bik. Belê Aras dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe îro li bajarê Qamişlo konferansa hevserokan tê lidarxistin. Mirov bi bîr bixe beriya ya Qamişlo li Helebê her wiha Li Reqayê jî bi pêşengtiya jinên Zenûbiya hate birêxistinkirin û lidarxistin. Ji xwe ya Qamişlo jî bi pêşengtiya Kongra Star tê birêxistinkirin. Niha berdewam dike li Parka Azadiya bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Yanî mirov dikare bêje tê de hemû hevserokên ku îro li kantonê kar dikin tê de hazir in. Ji hêzên ewlekariyê bigire, ji hêza cewherî her wiha Meclisa Malbatên Şehîdan yanî hemû saziyên ku îro di bin sîwana hevseroketiyê de, sîstema hevseroketiyê de kar û xebat dikin li vê derê nûnerên wan hazir in. Ew jî ev sîstema hevseroketiyê bi taybet piştî ku Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, piştî ku Rêber Apo ev projeya Netewa Demokratîk her wiha sîstema hevseroketiyê weke perspektîf gihand vê derê û pêk hat. Ev yanî mirov dikare bêje çend sal in ku pêk hatiye lê îro pêwîstî pê hate dîtin ku konferansa wê were lidarxistin. Yanî yekemîn car e li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet li bajar bi bajar ev konferans têne lidarxistin. Ji xwe piştî ya Qamişlo tê payîn ku li Helebê her wiha li Firatê jî ev konferansên bi vî rengî werin lidarxistin. Ji xwe destpêkê plansazî hate xwendin, bibor erê plansazî hate diyarkirin, piştre perspektîfên Rêber Apo yên derbarê hevseroketiyê de hatin xwendin. Niha navbere piştî vê navberê jî wê nirxandina rewşa siyasî were kirine. Di gotinê Rêber Apo de jî gelek gotinên bi wate hebû ji xwe hemû gotin bi wate ne jî lê ew hewl didin ku vê sîstemê ne tenê di Rojavayê Kurdistanê de lê belê derbasî hemû Sûriyê û Rojhilata Navîn bikin bi taybet ku niha Sûriyê hebûna jin qebûl nake, ew bi vê yekê bi pêşengtiya Kongra Star hewl didin ku zemînekî rast bigihênin bajarên din ên Sûriyê û sîstema hevseroketî li wê derê jî ava bikin. Niha bi vî rengî ev konferans berdewam dike. Tê payîn ku heyanî saet û duyan dewam bike. Ez niha dixwazim ji mêvana xwe bipirsim. Newroz Xelîl bi me re hazir e ku bi xwe jî yek ji rêveberên Kongra Star e. Dikerim ki vê derê dema te xweş. Ya te xweştir serçava. Dikerim ki pir heval Newroz. Niha em vê bipirsin destpêkê armanca we çi ye? Piştî ew qas sal ji pratîka sîstema hevseroketiyê îro roj hûn li hemû bajaran konferansên hevserokan li dar dixin. Bi rastî weke ku tu zanê yanî li dinyayê tevayî jî bigerê, tu li hikûmeta bigerê Her dewletekê, her bajarekî dinyayê de sîstemeke wê heye, tiştekî xwe tê xuyakirin. Îro piştî Şoreşa Rojava a ku dewam kir 14 sal e jî û pratîkma serokatî, îdeolojiya wî, fikr û felsefa wî nake ji bo netewa demokratîk, ji bo kar û xebatê, ji bo azadiya jinê taybet, Ji bo jin çiqasî pêş bikeve azad bibe, îro sîstemek di Rojava de hate meşandin, sîstema hevserokatiyê. Di her deverî de jin û zilam karibin bi hevdû re kar û xebatê bikin û kar were meşandin. Ew demê pêş de di sîstemê meselen weke sîstemê dinyayê ê em bêjin meselen ê weke ew sîstemê Baas ê Îranê ê dewletê dî Tirkiyê gelek dewletê Erebî te dî yekalî bû hew tenê û sîstema zilam hebû. Lê li vê dikê de di Rojavayê Kurdistanê de te dî me got pratîkma te dî îdeolojiya serokatî felsefayî de tenê ne zilam tenê kar bi rê ve bibe, jin jî di hemû devera de cihê xwe digire. Ji ber wê yekê jî em dimeyzênin îno Rojavayê Kurdistanê ev sîstemaya me ya a hevserokatî a ku jin û mêr bi hevdû re mil bi mil dimeşênê. Ji dinyayê re jî bûye mînak. Bi rastî jî yanî heta em dibînin şandeyê navdewletî ê ku tên Rojava jî dibê em em hatine bi rastî em û em mereq dikin em bêjin çawa ev sîstema hevserokatî tê meşandin, çawa kar û xebat têne meşandin û em di wextekî alozîkeke şer de ne, dijmin, birîndar, şehîd. Pê re jî hewqasî û em mêzênin meselen di milê şaledariyê de, di milê rêveberiyê de, di milê hemû saziya de, di milê enerjiyê de. Avakirinê de di her deverî de jî em çawa dibînin û tê avakirin û kar tê meşandin û karekî durist tê meşandin. Ji ber wê yekê jî wek rêxistin me dî û herî pêwîstiya herî mezin piştî banga serokatî ji bo aştiyê û demokratiyê û piştî taybet û kongreyê navnetewî ê yekrêziya Kurdî hate avakirin pêwîst bû bi rastî jî ku sîstem careke dî Tirkiyê ji nû ve dîsa were rûnatin. Wekhevî û demokratî û di nava va kar û xebata de were meşandin û karê me zengîntir jî bibe. Ji ber wê yekê hate xwestin ku em van konfrasê serokatiya hevbeş were darxistin ji ber ku ji bo mijarê siyasî, ji bo mijarê kar û xebatê bêhtir û em karibin kar pêş ve bênin. Û bûye nimoye jî yanî bû nimoye ji dinyayê re, ji sîstemê dinyayê re û çawa di Rojavayê Kurdistanê de û ev hevserokatî, sîstema hevserokatî jin û mêr ew jina ku digotin jin bi kêrî kar û xebatê nayê, ji bo yê siyasetê nayê îro em dibînin di milê aborî de û jin çawa karê û herê cotkariyê bike, herê fileheta erda bike. Herê projeya ava bike yanî tiştê herî yanî me digot ji bo jinê zehmet e hevalê zilam digotin jin çawa ino wê kar bê herê erda biçênê felahetê bike wê herê avdaniyê bike lê îro em bînin projeyê ku jin pê dirabin çiqasî serkeftî ne û çiqasî li pêş Xas bi pêşengtiya Kongra Star be niha sîstema hevseroketî hemû saziyê de heye gelek sazî dikarin pê rabin. Îro wek Kongra Star hûn bi vê konferansê radibin. Rast e, ev konferansê hanekê jî amadekariya wê nake û her tiştê ji bo yê hazirkirina wê nake jî Kongra Star pê re bûye. Ji ber dayma Kongra Star jî dibîne ino îro di vê di vî wextê hanekê de îro pêşenga şoreşê jin e. Ji ber wê yekê jî Kongra Star tedî sîwan e ji bo yê hemû jinan jî û bi taybet banga ku serokatî ji bo yê jinê da 28 mehê ji bo yê jinê Banga ku ji bo jinê jinolojî ku da ji bo jinê ku ez bawer im îmana min bi jinê tê ku jin karibe vê projeya hanekê bi rê ve bibe, civakeke demokratî ava bike û kar û xebat nemêne sekinandî û bêhtir karibe ino em xwe bigihêne hemû jina jî û em karibin sîstemê mil bi mil jî û em bêhtir jî em kar û xebatê bikin û em weke jin jî em xwe îsbat bikin û em karibin heta Destûra Sûrî a nû de ku tê avakirin jî a ku jin tê de hatiye iqsakirin û dixwazin ku jin tê de tune bibe. Em îro weke jinê Rojavayê Kurdistanê çawa û di sîstema hevserokatî re em bûne mînak, careke dîtirkê jî dîsa em ser lingê xwe bisekinin û em karibin em mavê jine û mavê hemû jinê ku di bin tundeyê de di bin zilmê de em karibin misoger bikin destûra Sûrî de û spas qenata we jî serçava. Belê. Belê Aras ji xwe ev konferans bi vê armancê tê lidarxistin. Yanî konferans niha berdewam dike bi taybet piştî banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk û piştî peyama Rêber Apo jî gelek gavên dîrokî girîng hatin avêtin. Dîsa di nava van salan de hevpeymana civakî hate erêkirin û kete pratîkê. Ji ber vê yekê jî pêdivî pê hat dîtin ku sîstema hevseroketiyê were nirxandin û were nîqaşkirin û pê re jî derbasî beşên din ên Sûriyê û Rojhilata Navîn jî bikin. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û mêvana te bi hêviya serkeftinê di vê konferansê de her wiha encamên baş werin bidestxistin.